Mamostayên hêja û delal, ez mamoste Feral Îbrahîm, mamosteya zanyarî ya refa heftame îro bi hevdû re waneya xwe ya borî bi hevdû re berdewam bikin. Me waneya xwe ya borî de me qerargeha prokaryota bir. Me nas kir ino li cem me qerargeh hene, sê qerargeh hene zindiyên yek şane di nava xwe de dihewênin, qerargeha prokaryot jî yek ji wa ye. Me di waneya borî de me nas kir prokaryot peyveke ji ku derê hatiye, çi di nava xwe de dihewêne ev qerargeh, çend cûreyên fama hene û me nas kir pêkhatiyê bakterî jî me birin û me teşê wanakê birin, niha min hevdû re em ê berdewam bikin nexweşiyên ku bakterî çêdikin. Me gota me got cem me bakterî ê bi sûd hene û ê bê sûd hene. Me got ê bi sûd ji xwe sûda we nake li me heye em ê êdî dawî demê bin û aniha em ê ê ê bê sûd çi dikin li me. Ji xwe ê bê sûd nexweşiya çêdikin, hin nexweşiyê ku çêdikin em ê bi hevdu re niha wanakê bibin. Nexweşiya ku bakterî çêdike ya destpêkê em ê bi hevdu re bin nexweşiya brosêla. Nexweşiya brosêla ev nexweşî sedema wênakê bakteriya brosêla ye. Bakteriya Brucella dibe sedema nexweşiya Brucella. Ev nexweşî li lawirên mîna mih, bizin û çêlekan dixe. Ê ku bi şîr yanî. Va lawira dixe taban çawa digihê mirovan yan biriya destdana vî lawirî mesela dema ku em destê xwe bidine pirça yan destê xwe bidine li wînakê em jê nexweş dikevin yan jî biriya şîrê, şîr, ê nebaş hatî kelandin û goştê nebaş hatî kelandin. Gelek cara niha dema wextê em şîr tên yan jî em goşt tênin dayikê me gelekî dikenên. Çima? Ji bo xatirê ew bakterî û feyrûsat û tiştê tê de hey hemû di nav agir de hemû wextê dikelin hemû dimirin. Ev nake dema wextê ku em şîr baş nekelin yan jî goşt li cem me dibe sedema nexweşiya brosêla. Ev nexweşî çawa ye hin nîşaneyê wê hene. Ta got zanîbê ino te çêbûa. Nîşaneya wê ya destpêkê çi ye? Li cem me zêdebûna xwêhdana laş û zêdebûna filahiya germahiya laş. Yanî çawa bi me tê xwêhdana zêde çêdibe li cem me û li cem me pileya germahiya laşê me jî zêde dibe. Her wiha êş di gihika û di laşê me de jî çêdibe yanî di gihikê me gihikê me de êş çêdibe. Ji bilî wê nake li cem me bêdilî jî çêdibe yanî dilê me naçe tiştek. Ev nake nîşaneyên vê nexweşî ne. Çar nîşaneyê vê nexweşiyê li cem hene. Me got zêdebûna germahiya pileya germahiya laş, xwêhdan zêdebûna xwêhdana laş, bêdilî û êşa di gihikan di gihikan de. Û masûlkeyan de jî çêdibe êş. Ev nake her çar nîşaneyê vê nexweşiyê ne. Riyên xweparastinê ji vê nexweşiyê me niha me bi hevdû re got. Me got dema tê ku em dixwazî min parastina xwe bikin dibê xweşik em goşt û şîr û berhemên şîr baş bikelênin û nûka em bixwin yan jî bi kar bînin. Û ji xwe dema wextê nexweş e ev lawrê ha nake nexweş bê em belkî destê xwe nedina lawra. Niha em hevdu re hinekî sên me got navê nexweşiya ku bakterî çêdike ya ku niha min dibin navê çi bû? Nexweşiya Brosêl. Ev nexweşî me got sedema yê çi bû? Bakteriya Brosêla. Me got li kujan lawran dixe? Lawirê mîna. Meh yan jî mî, bizin û çêlek. Ev nexweşî çawa digihê mirovan? Rast e biriya destdanê, destdana ev lawra nexweş biriya destdanê û her wiha jî baş nekelandina şîr û berhemên wê û biriya şîr û berhemên wê. Şîr û goştê baş nehatî kelandin. Tamam, heya vê xelê xuya ye. Riyê xwe parastinê jî niha me bi hevdu re dîsa me bi gotin me dîsa bi hevdu re bêjin. Riyê xwe parastinê em şîr û berhemên şîr û goştê baş bikelênin. Ta ku ev lawir nexweş bê wala na dema tên bikelin ev bakterî dimrê û ti nexweşî nakê me. Ev nakê riyê xwe parastinê ji vê nexweşiyê ne nîşaneyê nakê jî em ê hev hevdû re deynin. Nîşaneyên vê nexweşiyê me got çar in. Nîşaniyê vê nexweşiyê çi bûn? Êş di gihik û masûlkeyan de. Ev yek bêdilî û ya sisiya jî zêdebûna xwêdana xwêdanê û ya dawî jî zêdebûna germahiya laş. Heya vê xalê nexweşiya Brucella me bi dawî kir. Niha me çend nexweşiyeke din. Nexweşiya du nexweşiya dîfitîriya. Ya di dua nexweşiya Nexweşiya dîfitîriya ew jî nexweşiyeke sedema wê nake çi ye bakterî ne bakterî çê dikin. Ev nexweşî nexweşiyeke bêhnvedanê yanî yanî bêhnvedanê yanî bêhnayekî çi dike. Jixwe ev nexweşî çi dike dewsînê ser zengelorê û pişan dike. Yani dihêlê ku zengelora me û pişê me bandor pê bibin. Nîşaneyên vê nexweşiyê jî hene. Ji bo zanîbê çawa tu vê nexweşiyê ketiye hinek nîşaneyê wê hene. Nîşaneyê wê nake çi ye? Dengketina hingê mirov dikeve kuxikeke reş tê, kuxika reş û her wiha jî dewsî li ser pişan. Yani pişê me jî dewsî li ser we tê kirin. Me got sê nîşaneyê wê nake li cem me hene, dengketina kuxika reş a û ya dî jî ya dawî jî dewsîn li ser pişan. Nîşaneyê nake jî me nas kir riyê xwe parastinê. Em ê çawa xwe ji vê nexweşiyê biparêzin? Destpêkê em ê çi kin? Derzîdayîn ya li dijî vê nexweşiyê. Yanî dema wextên vê nexweşiyê ketin derzîdayînê. Û ya dî jî dûrketina ji kesê nexweş. Yanî mesela niha kesekî nexweş bê gelekî em xwe nêzîkî wî nakin nakin ji bo xatirê em nexweş nekevin. Ev nake nexweşiya dîfîtîriya ye. Nexweşiya dîfîtîriya me got nexweşiyeke bêhnvedanê ye. Yani li bêhnvedanê xêr kudirê vê sedema tengbûna zengelor û bronşan. Me got nîşaneyên vê nexweşiyê çend bûn? Sê bûn. Rast e. Nîşanî. Sê nîşaneyê hebûn. Ya yekê dengketin. Kuxika reş û ya dawî jî dewsî li ser şam. Ev her sê nîşaneyên vê nexweşiyê nexweşiya dîfîtîriya min ku nexweşiyeke ew ji sedema înakê bakterî ne nexweşiyeke bêhnvedanê ye. Ev nexweşî çi dike? Dibe sedema tengbûna zengelor û bronşan, nîşaneyên vê nexweşiyê sê ne, dengketina û kuxikeke reş a û ya dawî jî dewsîna li ser pişan çê dike. Me got riyê xweparastinê ji vê nexweşiyê çi ne? Derzîdayîna li dijî vê nexweşiyê ta ji bo min rehet bibin û ya dijî dûrketina ji kesê nexweş. Min hat çi nexweşiya xwe ya sêyemîn. Nexweşiya me ya sêyemîn navê nexweşiya êşa ziravê ye. Ev jî nexweşiyeke çi li pergala bêhnvedanê dixe. Ew jî yanî bêhnvedanê ye. Weke bes yanî ne weke ya dîftîriya ye. Ew jî li bêhnvedanê dixe. Ji xwe ev nexweşî çawa ye? Çawa dikê mirovekî yan jî çê mirovê bî. Biriya pişkandin û kuxandina kesê nexweş. Dema wextê mesela ev kes nexweş bê vê nexweşiya êşeziravên bêjin dema ku pê bê bikuxwe kesek pêşiyayî bê cih de ew bakterî ji vî kesê nexweş diçê kesê saxlem. Yan jî biriya pişkandinê. Pişkandin jî dema ku dipişkê ew kesê nexwe ê rehet ê pêşiyayî nakê ê nexweş wî nakê jî. Nexweş dike. Yanî kesê saxlem jî nexweş dibe viryayê nake. Nîşaneyên vê nexweşiyê çar in. Destpêkê ya destpêkê kuxika domdar heye, tifa bi xwîn davêjin, bêdilî cem wan çêdibe û her wiha jî zêdebûna filahiya germahiya laşê wan nake. Yanî germahiya laşê wan nake jî zêde dibe û em dikarin yeka dî zêde bikin li cem wan nake xwêhdana bi şevê çêdibe yanî her tim bi şeva li cem wan nake xweh didin. Nexweşiya êşeziravê. Nexweşiya me ya siya, nexweşiya êşeziravê. Ev nexweşî me got li ku derê dixe? Rast e, pergala bêhnvedanê. Me got çawa ji kesekî vediguhêzê tê veguhestin kesekî din rast e biriya pişkandin û xwarina kesê nexweş. Bi riya kuxik û pişkandina kesê nexweş. Me got riyê Navê çend nîşaneyên vê nexweşiyê me got çend bûn? Çar bûn. Rasta nîşanî ya yekê me got zêdebûna xwehdana bi şevê. Ya dî me got kuxika domdar. Û ya dawî tifa bi xwîn. Hûn karin bêjin zêdebûna pileya germahiya laşê wan jî. Av nake nexweşiya ya êşe ziravê. Riyên xweparastinê ji vê nexweşiyê derzîdayîna li dijî vê nexweşiyê li zarokê ku nû nû diçêdibin. Mesela niha zarok dema ku çêdibin em wan nake çi dikin em wan nake diliqihên ev nake ev karin çi dikin jî em derzîkê li waxin li dijî vê nexweşiyê ji bo sibe mesela pêşeroja wan nake ev zarok vê nexweşiyê jî nekevin. Ji bilî wê nake dûrketina ji kesê nexweşî ev nake jî baş e. Mesela niha kesekî vê nexweşiyê bê em jê dûr bikevin gelekî baş e ev weke tê parastinê ji me re û her wiha jî dema ev kesê nexweş Ku xuya yan jî pişkî paçkekî paqij bi kar bêne ji bo xatirê kesê ê saxlem derdora xwe jî bê nexweşî neke. Ev nake nexweşiyên me ne. Ev her sê nexweşî bakterî çêdikin. Ji xwe ji bilî wan nake çêdikin lê ev nexweşî ji bo xatirê em agahiya zanî bin. Em ê niha çin bakteriyên bi sûd. Cem me bakteriyê bi sûd hene. Gelek cara hûn dibînin Dayikê wa çi dikin? Ma şîr dikelênin û ji me re çi dikin dimeynin dikine mast. Gelo ev şîr çawa dibe mast? Ev şîr biriya bakteriyên bi sûd dibe mast. Li cem me bakterî dema wextê meselin em şîr dikelênin haveyn heye em dikine nav şîr de ew bakterî ji xwe bi alîkariya bakteriya li cem me ew şîrê me ê ku me haveyn kirî nava navê de dibe mast. Ji bilî wê nake li cem me xeyaran jî dike tirşî yanî mixelelat. Ji xeyar bin, çend cor bin yanî li cem me tirşî jî çêdike û her wiha tiştine din jî çêdike em ê pêşerojê din jî wan jî nas bikin. Ev nake bakteriyên bi sûd e. Bakteriyên sûd me got çi dike? Me got li cem me şîr dike mast û li cem me xeyaran jî dike tirşî. Ev nake ê bi sûd in. Niha ve ca em hem mê nas bikin ev bakteriyên me çawa xwe pir dikin, bi çi rewşa xwe pir dikin yan jî pirbûna wan nake bi çi awayî ye. Li cem me pirbûna bakterî di ji xwe bê zayendî ye, pirbûna wê nake bê zayendî ye. Li cem me rewşê guncaw hene û rewşê neguncaw hene. Rewşên guncaw û yê neguncaw. Di rewşê guncaw de çawa ne dema wextê ku li cem me rewşê guncaw hebin, sê tişt hene pêwist in ta ku bakterî xwe di rewşê guncaw de xwe pir bike. Gelo ew her sê çi ne? Yek jê Me got li cem me ta ku bakterî xwe di rewşa guncaw de pir bike, çawa bike? Li cem me pirbûna wa çawa ye? Pirbûn. Pirbûn. Jixwe vê zayendiya li cem me pirbûn di rewşên guncaw de heye, rewşên guncaw û rewşên neguncaw. Tamam. Em ê niha ên di rewşên guncaw de mê bin, piştre em ê çin rewşê xwe ê neguncaw. Vekterî ji xwe pirbûna we nake di rewşa de me got çêdibe ya guncaw û ya neguncaw. Me got ji xwe pirbûna we nake bê zayendiyê ev nake me bi hevdu re nas kir. Niha me nas bikin di rewşê guncaw çi pêwist in heta pêk bînin. Li cem me sê hêman got hebin ev nake vekterî di rewşa guncaw de xwe pir dike. Ew her sê hêman çi ne? Ya yekê germahî. Divê germahî hebe heta rewşê guncaw de xwe pir bike. Ya dî jî şilî. Li cem me Mycobacteria ta ku rewşa guncaw xwe pir bike sê hêman jê lazim in, germahî û şilî û tîmar. Divê ev her sê hebin heta ku bakterî yek ji ve her sêke hebe heta ku bakterî di rewşa guncaw de xwe pir bike. Di rewşa guncaw de çawa xwe pir dike? Li cem me dema wextê me ku ev her yek ji ve her sêke hebe çi germahî bê, çi şilî bê, çi tîmar bê hebe, ji xwe bakterî çawa ye bi riya parvebûnê xwe pir dike? Her 20 xuleka li cem me ji bakterîkê du bakteriyê nû çêdibe. Yanî di demjimêreke sax de bakterî her 20 xulekan xwe nû dike. Ji bilî wênakê em ê niha nas bikin çawa xwe pir dike. Bakterî destpêkê çawa ye? Xwe du qat ji xwe du qat meztir dike ji hecmê xwe yê berê. Dûvra ew heybera esî ya ku di nava wênakê de jî dibê du qat xwe diqetêne. Di gava sisiya de ew heybera esî parvebûn tê çêdibe û li cem me di dawî de du şaneyên nû çêdibin. Yanî pêşî destpêkê me got bakterî di rewşên negunca di rewşên guncaw de ku germahî û şilî û tîmar hebe destpêkê xwe du qat meztir dike, piştre ew heybera wê ya êrsî jî dibe du qat, dawî de dûvre jî ew heybera êrsî ya bakteriya ew jî parvebûn pê çêdibe û di dawî de jî du şaneyên nû cem me ê bakterî çêdibin. Ev navê di rewşê guncaw de ne. Bi vî awayî bakterî di rewşê guncaw de xwe pir dike. Dema ku zor e rewşê neguncaw, ku rewş neguncaw be, bakterî bi riya spora xwe pir dike. Bi riya çi? Spor. Çawa spor? Li cem me di şaneya bakterî de av heye. Av, ava şaneyê yan jî dikarin bêjin ava bakterî. Di şaneya navê de av heye. Ew av ziwa dibe û weke perikeke hişk li dora xwe çêdike ji bo ku were parastin. Ew perika hişk piştî ku çêdike li cem me dûvre bakterî ya biriya ba yan jî biriya kêzika ji cihekî diçe cihekî dî heta ku cihekî baş bibîne li wê dirike dirawestê heta ku mezin dibe û li cem me dibe bakterîke nû li cem me çêdibe. Me got rewşê ne guncaw de bakterî xwe biriya spora pir dike, li cem me di şaneya bakterî de av heya, ew av ziwa dibe, kalikekî hişk yan jî perkeke hişk li dora xwe çêdike, dûvra yan biriya ba yan jî biriya kêsika ev bakterî li cihekî diçe cihekî din heta cihekî baş dibînê rawestê li wê derkê, li wê derê jî mezin dibe, dûvra pişta li cem me bakterîna nû çêdibin. Bi vî awayî ev nake rewşa neguncaw. Heya vê xalê ev nake pirbûna bakterî jî bi dawî dibe. Niha me çi me çend giringiya bakterî niha vê qasî em rast me nas kir bakterî çi ne û çawa ne bes ekîde giringiya we nake jî hene. Mycobacteria girîngiya wê çi ye? Mycobacteria çi dike? Termên lawira wê şînatiyan wanakê cuda dike û dike mîna heyberna bi sûd nava erdê de mîna xweyên kenzayî. Ev xweyên kenzayî ev erda me sûdê jê dibîne tê wate ev bêguman tê wate eno cem me çi dike? Roleke wê nake di paqijkirina jîngehê de heye yan ji paqijkirina xwezayê de heye. Ji bilî wê nake roleke wê nake di helandina tîmarê. Manayê bakterî me ku hemû derî de hene, di nava laşê me de jî hene, di gedeya me de hene, dema mesela em tîmarê dixwin, alîkariyê bi gedeya me re dikin ta ku tîmar were helandin, ji bilî wê nake alîkariyê dike di helandina hin vîtamîna mîna vîtamîn K û E. Ev nake girîngiya bakteriya. Niha me çi cûreyê ê duyemîn ê ji qiralgeha prokaryot. Ma ne me got du cûrê wênakê hene, bakterî yek bû ê bakteriyên keskeşînî ya di duwa bû. Me niha bakterî bi dawî kir, em ê niha çine cûrê xwe ê duyemîn bakteriyên keskeşînî. Bakteriyên keskeşînî ew jî cûreyeke ji qiralgeha protesta ye. Ji xwe bakteriyên keskeşînî jî zindî ne yekşaneyî ne weke hûn dizanin zindî ne yekşaneyî ne û ji bilî wê nakê ew jî tovika wanakê bê qalike yanî qalikeya tovika wanakê nîne. Bakteriyê keskeşînî gelo hûn ji xwe napirsin çima bi vî navî û awê li wan kirine? Helbet tiştek heye heta navê wan kirina bakteriyê keskeşînî. Bakteriyê keskeşînî ev nav wan kirina ji ber hebûna sê rengdana di navayê nakê de. Li cem me di navayê de sê rengdan hene. Ya yekê rengdana klorofîl ya ku bûyera fotosentezê pêk tîne, rengdana fîkoarentrîn ya ku rengê sor dayêne di diyê de efwan û ya fîkosyanîn ya ku rengê şîn di diyê de. Li cem me me got bakteriyê keskeşînî. Çima vînê têne naskirin ya di duwa ji xwe cûrê duyemîn e? Bakteriyê keska şînî. Me got bakteriyê keska şînî çima vî navî hatine navkirin? Rast e ji ber ku hebûna sê rengdana di navayê de sê rengê rengdan navayê de hene. Ya yekî klorofîl ev nakê bûyera fotosentezê pêk tîne fîkosyanîn û ya siya jî fîkoarentrîn. Ev nakê her sê rengdana ê got nava li cem me di navayê nakê de bi cih dibe. Em werin ya klorofîl me got çi dike rengê çi diyê de rengê kesk. Efwan bûyera fotosentezê pêk tîne. Bûyera fotosentezê ya fîkosyanîn çi dike rengê şîn diyê de rengê şîn û ya fîkoarentrîn rengê sor diyê de. Ev nake bûyera fotosentezê pêk tîne û ev ya fîkoarentrîn rengê şîn diyê de û ya fîkosyanîn rengê sor diyê de. Li cem me bakteriyê keskeşînî çawa ne bêhtirî xwe rengdana fîkosyanîn bi kar tînin ya ku rengê şîn bêhtir bi kar tînin ji rengdana fîkoarentrîn û ya klorofîl ji ber vê yekê navê kirine bakteriyê keskeşînî. Ji ber ku rengê şîn bêhtir bi qasiyeke gelektir ji ber her du rengê dî bi kar têne. Ji ber vê yekê navê wan nake kirina bakteriyê keskeşînî. Niha me çend cûreyekê ji bakteriyê keskeşînî wê bin. Cem me cûreyek ji bakteriyê keskeşîn hene. Cûreyê wê ji xwe tenê wê cûreyekê bin navê nake nostok. Em ê niha ê nostok bin. Nostok jî zindiyek yekşane ye. Çawa jiyan dike bi awayekî kom jiyan dike. Yanî yeke tenê li halê xwe tê nabîne bi awayekî komî jiyan dikin. Ev nostok li ku derê jiyan dike? Li hemû derê cîhanê afwan li hemû derê cîhanê weke çawa weke ku derê jiyan dikin? Di nava axê de jiyan dikin, di nava ava şor û şêrîn de jiyan dikin û her wiha jî di bin latên şil de jî jiyan dikin. Yanî cihê ku bêtirî xwe şilî lê hebe. Me got di nava axê de jiyan dikin, nava ava şor û şêrîn de jiyan dikin û her wiha jî di bin latên şil de jî jiyan dikin. Me got nava ava şor û şêrîn di nava axê û her wiha di bin latên şil de. Di bin latên şil de. Ev nake cihê jiyanayê nake. Me got çawa jiyan yanî awayê jiyanayê nake bi awayekî kom bi komî jiyan dikin. Me got ji xwe ew jî çiya yekşaneyê ye û ew jî tovika wê nake bê qalike. Ji ber ku cûreyeke ji bakteriyê keskeşînî ye. Ev nake nostok. Niha me çin li cem me xala me ya dawî em ê cem me taybetmendiyên hevbeş di navbera bakteriya de û bakteriyê keskeşînê de. Li cem me her du jî hinek taybetmendiyê hevbeş di navbera wan de hene. Ya yekê her du jî yekşaneyî ne. Ya diduwa li cem her du jî parvebûnê pir dibin. Ya sisiya her du jî li cem me dîwarê şaneyê wanakê weke hev in û ya dawî jî her du jî tovika wanakê jî bê qat dikin. Ev nakê her sê çar taybetmendiyên hevbeş ê di navbera her du bakteriyê keskeşînî de û navbera bakterî de. Me goyayekê tovika wanakê tovika wanakê bê qalke her du bi parvebûnê her du jî pir dibin û li cem me dîwarê şaneya wanakê weke heva û ji bilî wê nakê jî tiştine lî hebin û hûn karîbin me re bêjin wê baş be. Heya vê derkê em gihane dawiya waneya xwe. Berî ku min waneya xwe bi dawî bikin ez ê hin pirsa ji we bikim ji bo xatirê û em zanîbin ka wa girtiye an na. Li cem me navê waneya me ya îro me got li cem me qiralgeha protesta ya rast e. Me got qiralgeha protesta çi zindiya di nava xwe de dihewênê? Rast e qiral zindiyên yekşaneyê qiralgeheke zindiyên yekşaneyî di nava xwe de dihewênê. Me îro çi ser bakteriya bir me nas kir ino bakteriyê bi sûd hene û yê bê sûd hene. Gelo me got bakteriyê bê sûd çi dikin ji me? Çi dikin, çi ziyanê didine me? Rasta nexweşiyan çêdikin, me sê nexweşî birin, nexweşiya brusela, ya dîfîtîrya û ya dawî jî ya êşezirabê. Û em dihane bakteriyê keskeşînî jî, bakteriyê keskeşînî jî me got sê rengdan navayê de hene heta ji ber ku vî navî hatiye naskirin, me got bêhtirî xwe rengdana ya fîkosyanîn kar tîne ya rengê şîn û me nostok jî bir, me taybetmendiyên hevbeş jî navbera wan de mirin û waneya me jî bi dawî bû heta waneyeke din bi me kêf û xweşiyê re.